Belê temaşevanê hêja û delal ev dem û hemî demê we xweşî bin ji bernama taybet ji ekranê Laliş TV em bêjin dem baş. Bernama me wek hûn zanin her car rengî cuda cuda him rengî hunerîya him rengî muzîkîya him jî rengî rismaya li gora hemû tiştê di nava jiyana însanî de derbas bê ji hemû aliya ve em hewl didin gel we re bernameyê cuda cuda çêkin û em şoreve bikin. Mêvanê me jî îro mêvanekî taybet e, Newaf Mîro nivîskar e, ew jî gelek pirtûk nivîsandine ji hemû beşê jiyanê ve em hewl bidin em ji nêzîk ve Newaf Mîro nas bikin. Newaf em bêjin tu bi xêr hatî. Na bi xêrê de be. Pêşî dixwazin zanibin Newaf Mîro kî ye û ji ku hatiye û ku salê te dest bi nivîskar kiriye. Ez jî bi riya bernama te silavê xwe ji her kesê ku li me temaşe dike û her ciyê ku dengê me digihîje û her kesekî ku xema xemê me dikişîn û êşa êşê me dikişîn û kêfa ji zimanê me û ji çanda me û ji jiyana me rengê jiyana me digire silava jê re bişînim. Wisa mesela a ez ji girê Sirt im, Wêranşehrê bi girêdayî ji Bakurê Kurdistanê yan ji Tirkiyeyê. Û êzdî me û şukir ez êzdî me wisa bibêjim ber ku me tiştekî hanê wisa ew dîye ber ku êzdatiya me gelek carî bûye ewa me me gelek cara de û nikarî bûye xwe bînin ziman û bûye weke bi me re kirasekî ji agir li gelek ciya me nikarîbû em vê peyva xwe bibêjin ê bi xêrî me tim dihat nikarî bigotana lê me nikarîbû tişanê bigota. Loma ez wisa ez eşkere dibêjim û li vê derê li ser ewê dibêjim ber ku tiştekî hanê bav û kalê me ferman dîtin, zehmetî dîtin, êş dîtin, ji te re bêjim her tişt her cure rebenî û hejarî dîtin lê dev ji vê ola hanê bernedan. Belê. Û bi saya wan em îro giyan vê derê ez ê werim ser bersifa te. Belê. Ser niviskariyê Tu dikarî carekê bêjî niviskariyê ez dîtim, ne ku ez niviskariyê geriyam ber ku niviskarî çawa bêjin em wek êzdî demekî tu wextek li jiyan bi xwe li xwe ger in, li xwe ger in û li jiyan ger in, he tev ger yan lê ger in. Yanî tu sa bifikirî ca carna me gelek tişt dîtin, tu gelek tişta ji jiyanê dixwazî lê carna bêjî tu kî, tu ji ku derê tê, tu ji ku hatiyî, çi ew ê te heyî, Çima tu ferqa te û ê din çi ye? Erê tu weke weke êzdî wek îdentîtêtek heyî, çima eva peyva hanê tenê wisa bi bi çend peyva yî? Yanî çend peyvê tenê hene li holê li ber me ne belgeyek ne name ne nivisek tişek wisa ber bi dest yanî nine. Wexta ku ez dibêjim ez beriya qala beriya 20 sal tişek wisa dikim elbet berhemê min wê demê derneketine. Wisa jî tu bifikire lê digere, tu li gelek tişta digere, tu di jiyanê de belkî li xwe digere, tu di her tiştekî de li xwe digere. Tu di jiyanê de jî li xwe digere û di xwe de jî li jiyanê digere. Belê nav dixwazim wê pirsê bikim, tu li welat dest bi nivîskariyê kir yanî tu piştî ku ji berî Almanyayê bû? Na, em hatin Almanya, em hatin Almanya. Berê niha gelek însanê me li vê derê gelek bi şens in, ber ku dewletê heta bê jî îmkan vekirine yekê biwaze xwe li vê derê hema hewl bide xwe pêş ve bibe derî vekirîn. Berê te karêkî ê asayî bikira yanî destûra kar nebû. Destûra a xwendinê û a nivisandinê û a xwe pêşvebirinê nebû. Tu biçiya bixwesta ziman fêr bibiya yanî Hetanî gelek tiştê wan ber ku bi bi mafê rûniştinê bi girê didan. Îcar lewma jî ê min me wexta em hatin vê derê me emrê min ser 87 de hatine emrê min 18 bû. 87. Erê. 1987 de em hatin hingî ser yanî derfetê ê min ê nivîsandinê nebû ku ez bixwînim. Îcar nedan yanî daha rastî nedan. Wî wextî û gelek ewê me hebûn êzdî wexta ku cara pêşî hatin ew tirsa hanê a gi vegerê gelekî giran bû gelek însan ew dikirin. Îca ê me di wî demê hanê de tiştek hebû yek carekî hebû tu li vî welatê hanê de tu dikeve weke behrekê. Ne wekî îroyî, tu îro yanî gelek îro dinya gelekî hêsan û biçûk bûye. Tu mobaylek dest te de hebû tu karî bi dinyayê re têkilî çêbike. Berê te perê xwe tev li telefona jî bida dîsa têra te nedikir. Yanî têra te nedikir. Belê nexwe ez dixwazim bizanim li welêt te çi xwendin kir? Li welêt jî te çûy dibistanê yan hema li vir li Almanya? Na li vê derê me xwe ew kir li welat jî çûm dibistanê heta pênc sinfa pênca ez çûm li Tirkiyê û piştî wîya jî yanî derfetê me yê wisa bibêjin ê xwendinê nebû. Em restoranta dixebitîm, min karê jiyanê kirî û piştre jî li tiştekî herî gelekî girîng heyî divê yekî ji xwe bifikire tu xwe bi xwe bibe mamosteyê xwe. Eger tu nebe mamosteyê xwe, mamoste jî nikare bi te re alîkar bibe. Mamoste kare bi te re alîkar bibe gava ku tu wê bêje êzdî dibêjin li te cehd li min mirad dibê Xwedê gotî li te cehd li min mirad. Gava ku însanekî cehdekî nedî yanî ew ê nexwazî û ya pê re nebe Weke destê êge bê pêçî bi. Wê bikeve û bidî ji wê bikeve. Gerek tilîkê wê hebe, gerek pê bigire. Gerek yanî gerek wisa ew bike. Îcar lewma jî ji bo me wisa çêbû ku me xwest gil vê dere li dinyayê wekî zarokek heyî wexta ku ji diya xwe re çêdibe gerek bimije. Yanî gerek sînga diya xwe bimije. Gerek wexta ku negire bimije problemek wî heye. Însan û gaveke birçî divê her tiştekî kare bixwe. Bixwe bona ku pê bijî. Belê kek Nawaf, her însan û ga tiştekî ji xwe re hilbijêrê mîna stranbêj ya mîna tembûrvan ya mîna kesê wêna resmînê yan kesê wek te nivîskar yanî çi bandor li ser te bû ga te ev şop ji xwe re û gotî hilbijart ga te bibî nivîskar. Wala ez bêjim qey nivîskariyê ez dîtim ber ku wexta ke min ew kir min demekê qewlê êzdiya da navbûdin min da bûdin min xistin tîpa wisa ew kirin lê berî wîya jî wexta em nû hatin Elmanya ber ku ez bûbûm mir tiştek çê bûbû wek nexweşiyek mir çê bûye gerek min bixwenda. Belê. Yanî çi bê dibêjî wekî nava min kurmek hebe divê çi hebe dike ber dest te tu bixwînî. Hema ez tenê bima tarî bibûya kesek tune be şixul tune be min gerek bixwenda. Ew kir jî ber ku dîja tiştekî dî jî heyî tu wexta dikevê li tişta yanî ewek heyî bi însana dibe dibe dikeve nav tu çiqas darê dinya erê niha min bêje dinya yek lê di nava dinyayê de gelek dinya heye û her tiştek behr e binê wî êk zanibe zane heba her kes nikare bigihê binê behrê jiyan wisa lê yanî dibêje çi Got fîlozofekî got ez çiqas zanim ez tiştekî nizanim, tiştê ez zanim ez tiştekî nizanim. Û gava ku tu zanibe ku tu tiştekî nizani divê tu hewl bide ku tiştîna zanibe. Wî tiştê ku tu nizanibî jî hewl bide ku tu wîya jî zanibe. Belê nav te behsa xwendinê kir. Ew pirtûke û kitêbê ke te xwendin bi hera bêhtir ê kesnî bandora wan ser te bû yan hemû pirtûk te xwendin? Ê çîrok bûn yanî We gotî serhatî bûn yan çi bi çi rengî bûn? Meriv gerên hewsa be wexta ku em hatin vê derê zane em hatin vî welatê hanê ber ku tiştekî hanê em hatin ber ku em li wê derê em nizanin em çi bûn em hatin vê derê em ketin atmosferekî li xwe gerinî. Tu bi çi hebe tu digirî tu li xwe digere. Yani tu di kurdayetiyê li xwe digere, tu bisilmanetiyê de yani dîna de li xwe digere. Di felsefeyê de li xwe digere, di dîrokê de li xwe digere, di pirtûka de li xwe digere. Yanî îmkan bêhtir Erê tu ji bêjî her tiştekî heyî lê yekî dijî heyî heta tu xwe aqilekî xwe bi xwe xwe çê dike. Yek jî hebû mesela namê çi min niha mesela a nivisandinî min gelek carî ez niha jî dibêjim belkî gelek berhemê êzdiya ji aliyê pirtûkê de bîblîotekaya êzdî mixabin qels e. Her tiştekî me di pêsîrê de yî. Her tiştekî me bi pêsîrê hatiye parastin û pêsîr jî îro ne weke berê yî. Em ne di wî gundê hanê ê xwezayî de nava suriştî de ne xwe bi xwe re dijîn. Zarokên me li vê derê di medresa derbas dibin, di perwerdar derbas dibin, bi însanê cûr bi cûr dikin, dinyake global de ne nava dinyake global de dijîn. Gelek tişek heyî te berê karîbû tişt di serê xwe de bigirtana, îro ew derfet nine însan di serê xwe de bigire, va tiştekê ji berê bigire di ber pêsîra xwe de ew bike. Lewma jî gelkî girîng heyî dibêj çi dimire yanî got ga dimire çerm dimîne mêr dimire nav lê mêr dimire nivis jî dimîne. Yani em ê giştikê bimirin nivisê bimîne. Ez giya min wê qenheta anê divê nivis bibin nivisandin. Lewma jî min hewl da wexta ku em hatin vê derê erê min dixwend jî di pê re min dixwest xwe tişna jî biafirîn em derdorê ê siyasiyê re eleqedar bûn derdorê me ew bûn. Û danûstendina me jî bi wî rengî bû. Heta niha jî em ne zêde jê dûr in yanî. Meriv gerek wisa bêje, eger em ji wan dûr bin jî ew ji me ne dûr in. Yanî. Belê belê. Kek Newaf pirsa me di nava pirsê de ji me ji te kir. Bandora ku nivîskar yan ya ku stîlê li te kir ge tu nivîskariya xwe bi wî rengî dewam bikî. Zanê meriv ji dinyayê her kesekî ji tiştina fêr dibe lê bi xwe ji bo min dengbêj bi xwe nivîskariyeke gelkî mezin bû, hêzek pir mezin bû di nava wê de. Em zaroktî li ber vana mezin bûne. Yanî tu wexta bifikire bi her hawî babetê wî înce niha tiştekî heyî bi çîroka mezin bûne. Çîrokê me jî demekî şûn tu dibînî ew tune ne nînin. Ez karim bibêjim belkî yek ji bibêjin êgê herî bêtir bandor li min kir ew çîrokê hanê êgê bi şev Wexta ku li gunda de ji xwe karebe û elektrîk nebû, li ber çira hanê melûl û di nava ciya de ger bin sermayê de be ji devê hineka derketa, te gudarî dikir yek jê bandorek wê atmosferekê dide hetanî dawiya emirê min de wê bi mir bimîne. Ez ê jê dûr nekevim û baş e ez jê nikarim dûr bikevim ber ku ya dêle di hundirê min de eger çi heyî tiştêkî nû dike jî ser wî ava bibe. Yekê heyî ge ew bêjin çi, gava ge bêjin ew dengbêj e. Hebûn di nava dengbêj de belkî tu wek zarok gudarî dike lê tu demekî şûn ve tu fêm dike ge çiqas ew destpêkê de wexta tu ciwan e stranê ê mode hez dike. Yanî modern. Tu modern hez dike lê demekî şûn ve tu vedigere tu tiştekî ji wîya meztir digere. Ya tiştekî ji wîya bêtir tijetir tu lê digere ne. Gava mesela te çîrokek yanî stranek te hez bikira Li ser babetekî bû. Te hewl da ke tu çîrokekê çêkî, tu jî ji wî babetî tu çîrokek di tu pê bi zêde bikî yan çi rê? Na vana hene tu zanî çi tu her tiştekî tu vê derê li dinyayê fêr dibi tev dikeve nava hundirê meriv. Wek çawa meriv xwarinê dixwe laş bela dike li her tiştekî. Tu wexta stranekê gudarî dike li hinek însan heyî mesela tenê kar lewî ew bike lê heta mûyê laşê însanan jî bandor dike. Ew stranek heyî li hestiyê te bandor dike. Eger straneke tu jê digire û bi negirî jî têlekê li ser mejiyê meriv yanî ew sa weke tu niha ser wexta kompîta ew dike ew sa xet nehene yek zirav yek ew in. Ew bi xwe ser mejiyê însana jî yek heyî belkî bi têlê zirav qeyd dike yanî digire yek jî heyî bi têlê xurt digire. Lê wana dimînin tu teva bi hev dir ava dike yanî jiyan ji her tiştekî tu heyî Mesela me çawa di nava laşê me de çiqas hucreyê canê me heye dibi yek. Û di nava me de jî ezar in. Lewma jî dibêje em wexta qala yekî dikin em qala hezarî dikin, qala hezarî dikin em qala yekî dikin. Çawa wek êzdî dibêje tu Xweda yî û tu Ezda yî û tu ezar û yek navê Xweda yî, navê te yî Şêrîn her Xweda yî. Yanî mebesta me ew yek e. Ne hezar, hezar jî bi wî ve yî girêdayî. Car nabê serê 100 xeberî xebereke û serê xeberkê 100 xeber Ser xeber erê. Jî. Erê. Kekî Newfoz bi werim te pirtûkin xwe nivîsandin. Em hinekî karin behsa wan pirtûka bikin yan pirtûka pêşî te nivîsandî çi bû? Ser çi bû û we gotî çiqasî berdewam kir heta te çap kir? Zanî çi ev pirtûk ji xwe mesela min û pirtûka gelkî wisa ew Em bi nava çandekê dimezin çandeke devkî. Gelek tiştên me hene bêjin bi devkî tên ew kirin lê min helbest nivisandin. Min çîrok jî nivisand. Mesela ew wek tiyatro jî berî wê nivisandibû. Destpêkê yanî wek çîrokeke tiyatroyê dest pê kiribû. Destpêkê min bi tirkî jî nivisandibû. Ger ez viya jî xwe mikur werim bibêjim ne. Lê bi demekê re şû me dît me ew kir me dît me helbest nivisandin. Tiştêkî di jiyanê li min bandor dike, tiştêkî atmosfera em tê de ne. Em nikar jê dûr jî bikevin lê me nivisand û hinek jî bêtir têla dil ber ku dinya bi hezkirinê ava ye û însan bi hezkirinê bi hev dife. Têla hezkirinê qediye, têla însana diqede. Loma gelek dibin dijminê hev diêşin. Ca baş e ku wexta em têla têl biqedî em nebin dijminê hev din ew tiştek têgihiştinek baş e. Belê. Kitêba pêşî te. Kitaba a yekem pêşî ev ji te hezkirin. Ji te hezkirin babetê di nava wê de çi ne? Helbest e. Helbestî bi çi rengî ne? Ê te bi xwe nivîsandine yanî? Helbestî helbet helbestî min in. Helbestî min in. Ê min bi xwe nivîsandibûn, min kom kiribûn. Çend helbest di nava vê pirtûkê de ne? Ez ji te re bibêjim nava vê pirtûkê de Yanî teqrîben Na na ez ji te re mane tiştekî heye gelekî 175. Wek va helbesta 175. Wek va helbesta teqrîben çend meha çend sala te kom kirin yan? Bana niha wisa tiştekî heye ku tu bigire tu dinivisîne û datîne alîkê. Min nivisandibûn dabûn alîkê. Wexta ku tu difikire dibêje çî belkî gelek carî vî mesela hanê tu hinekî dibînî bawer dike her kesekî vî karê hanê dike pir ji te meztir e yan pir ji te ewtir e. Lê her kes wek xwe ye. Huner, têl û nivisandin û ew her tiştek cewherekî di nava wî de heye. Ji wî cewherê hanê tiştekî diafirîne. Min nivisandibû dan alîkî bi hezkiriyê xwe re parve bikin. Herî bêtir belkî yek ji a ji helbestên min hez dikir xanima min bû. Ev ra bi rê bernameyê spasiya xwe ji wê re dikim siheta wê xweş. Belkî yek jî carekê jî eger em bêjin êgir tu pê re bidû bistîne li ser tişna hebe ku te ew neke yanî tu paş ve Elman bê feedback ne tu negire tu nikare ew bibe yanî. Serê ew yek jî heyî wiya bû. Lê mesela hanê min viya dest pê kir lê min dît nava viya de gelek tiştê de hene. Yanî helbest tenê ne helbest çi heyî heyî beşek jê yî lê helbest sînordar e. Tu karî gelek tişta bixi helbestê lê helbest tu nikare her tiştekî weke bixwaze atmosfer û erd wisa nexşekî bike. Yanî her tiştekî tu tê de binivîsî tu nikare karaktera tê de rast rast bike ew bike. Kare bike lê ava ne wisa bi bandor. Me rabû çawa kir me girt roman. Ji wî ez çûm romanê. Roman nivisem wekî romanê cara pêşî niha di nava dîroka me de rast me dengbêj hene yanî stran hene nava awê me de hene stranbêjî heye lê wekî roman wekî roman xelkê bakur ez qal dikim û êge êge me dikin yanî bêjin Ez nizanim hege hebin jî beriya me ez ew nabim me ne kêm in rast. Na nizanim ez nizanim beriya min kê nivisandî ez nizanim ta nabêjim. Lê min Nav welatê me yê zîdî ez bi hor nakim hebin. Erê ca min rabû girt min girt nava êzdiya de êzdî nava desthilatdariyê ê kurda de û enfalê ê kurda nava xwe de xwe bi xwe bianîne ê li hember hev de bikaranîne. Wisa ber ku êzdî ber ku talan dihatin kirin heta ne yanî sedsalê 1800 900 jî talan dihat talan hev du dibirin. Talan hev du dibirin elbet piştre tu zanî fermana a fila a êzdiya bav di rew çêbû gelek sêwî êzdiya û êzdî nava konfederasyona de bûn. Konfederasyona milî de bûn konfederasyona a yanî ê cur bi cur de bûn û heta ew ê Hekarya wê çaxê êzdiya dihatine ber hev û dijî. Êzî hat yanî qehremanek Murad me ew kirî me jî dest da ser wê derê ne qehreman e esas bi xwe tu karî bibêje bo min qehreman hinekî rezîl in jî. Divê tu wisa jî bifikire ber ku dawiyê re çawa bibe yanî çiqasî ew dike lê her tiştekî tîne serê xwe lê tiştêkê dibe rezîlê hinekî din lê nabe qehremanê xwe. Ew wisa mijarê wî hawî tîne bi kar anîn. Yanî ew anî uca wiya min ha kirin a dudiya jî nivisan sala par derket. Yanî bû cîlda duyem du pirtûk. A siya a siya jî belkî ez ser bixebitim yanî bi sê pirtûkê ê lehengê lehengê dî lehengê tazî yanî lehengê tazî lehengê dîl û û bidomînin yanî keleşê reş. Wisa ew dikin. Baş e meseleya Serhatiyê bêhtir nava va pirtûka de ji aliyê fermana ve na yanî yanî ji aliyê dîroka êzîdatî bi tevayî ve na. Na ez bi xwe niha tu zanî her tiştekî em perçak ji vê dinyayê tevînin. Em nikarin xwe ji dinyayê. Te niha kir lîteratura dinyayê de divê ji tu xwendibe pîvanê dinyayê re ew bike bi wan re hev di bike. Zimanê te hebe zimanê wî gerek hinekî zimanê dinyayî be. Gelkî girîng divê nirxekî tê de hebe, nirxekî tê de hebe nirxina ê gerdûnî ê ê însaniyeta ê dinya hevbeş dikare ê hevpar bin. Lewma jî di virê de mesela niha bêjî gelek babeta bi kar tînin ê min babetên min bi kar anîne. Mesela di virê de çî yek jê wiya yê yanî ez wisa wî nadigirim qehremanekî pir baş û ew dikim yanî dijî mêrkuj e xirabiyê dike her tiştekî dike lê ji bo mîrê xwe dike ji bo mîrê xwe dike. Wê serdemê wilo bû. Erê ji bo mîrê xwe dike yanî ne ku ez dixwazim wî pak nîşan bidim. Wisa ew bikim pesnî wî bidim lê rastiyek me jî hebû va rastiyê êvê civaka me wî awî bû divê hinekî bi hev der timam bike û dawiyê re encam çi yanî encama wî çi û ca yek jî wiya de heyî hiskirin bi zorê çêdibe yanî hiskirinek a bi zorê tu bineke ew bike meriv kare bi zorê cilê hineka jê bisîne meriv kare malê wan jê bisîne. Meriv karê gelek tiştên wan ji wan bistîne. Lê meriv nikare dilê wan ji wan yanî dilê hezkirina wan yanî xwe bixe dilê wan. Belê. Yanî bi rastî kekê Newaf bêjin wek gotinî me ha nabê her demeka bi demê re û her demeka me bi Xwedê re û yanî bi rastî jî kê nivîskar ê dema berê karîbûn bêhtir firset û defret wan hebûn ku nivîskarî bikin. Ji ber ku ferman hebûn, talan hebûn, neheqî hebû, neyartî hebû yanî gelek gelek bi renga hebûn. Wî çaxî wek niha te kerem kir meselen mêrxaskî baş bû a dizî ji mîrê xwe re kir yan a kuştin jê re kir yan a talanî jê re kir a kirin mêrxas. Di vê demê de meselen eyb e terî meselen dizî bikî yan dû ji mesela wa ca mîrewan wî wextî de mêrxasî eger kuştin meselen vê dê bûyî nezanî. Her dem û wek gotî bi dema xwe re bi çi rengî dinya pêş ve çê mecbûr jî me rojî li gora demê materyal yanî tiştê ge bi kar tînî me re bi kar bînî. Dikarî helbestkê ji vê kitêba ge te çêkir Ez dikarim ji kitêbê bixwînim, ez dikarim jê dijî bixwînim. Ber ku ez ê helbestek dudiyê dijî bixwînim. A min helbest a yekem ez ê ji te bixwînim. Belê. Ber ku Evîniya yanî ser pêhat. Ji te hezkirin. Weke kenê li ser rûyê lorîkayê, weke pepûla li ser gul û kulîlkayê an jî weke barana Nîsanê yê. Ji te hezkirin bihar e, bihar û yezdana dilan. Ji te hezkirin refê qulinga li semayê ye, diyariya evîndara ye, firoka zaroka ya li ber va ye. Ez dizanim, ez dizanim hezkirina te weke germîna hinav û singê dayika ye, yezdana bedewî ye. Ji te hezkirin weke dîlana agir e, kulîlkên hûrgoz e, an jî awaz û naza evîndara ye. Hezkirina te hest e, helbest e, stran e, jiyan e, an jî roman e, yezdana jiyanê. Hezkirina te li zivistana nêçîrvan, li bihara şivan û bêrîvan, li havîna karker û xizan, li payîza bûk û zaxa yan jî yar û caran, hezkirina te hew belê hew hezkirî dizanim. Yezdana hezkirin, hezkirina te laliş e, newroz e, agir û doz e, heyv û roj e, ax e, av e û bay e. Hezkirina te pir pir pîroz e. Yezdana şer û aştiyê. Bê te jiyan, bê wate û pûç e bê te. Belê gelek gelek spas sax bin. Her helbest ku mero çêkê mero zîmpolkî jêr hilbijêrê gevikê helbest. Ew wek vê helbestê te behsa hezkirina te wek a lalişe û te gelek tiştê xwezayî te kir nav in û hezkirina te wek wan. Heger ji ne ji wan bêhtir bê ev dixwazim vê helbestê bi taybetî zanibim çi zîmbol te danîbû pêşî xwe gelo evîn bû yanî dê bû yanî bav bû yanî hevala te bû çi zîmbola wê bû? Tu zanî vê derê niha bê. Yan wek simbolek hema wilo xeyalî bû serê te. Simbola me vê derê her tiştekî êgê em dibên ê me yî ew bi xwe hizkirinek pê ve û girêdana me hizkirina me pê ve yî. Yanî elbet zarokê, jinê, malê, bavê, dêyî her tiştekî tu ku heta bigirê. Zanî wextekî çi bê elbet ol e, laliş e yanî û axa me yî. Em bêjin tiştekî heyî gi ser tu bifikiri bi her tiştekî hanê gi bi dinyayê re wê atmosfera hanê gi hev di dikewîne, dikemilîne, hev di timam dike. Êzdî peyvek wan heyî xweş gelekî xweş heyî dibê em kêm in Xwedê timam e. Gava gi tiştek ji wan kêm be kêm e. Yanî însan xwe ji xwe kêm e lê ev wexta ew hev di timam dikin atmosferekê dîmenekî dide te. Ne tenê ez jî hez bikim. Dê li gelek dî jî hez bikin. Wexta gelek dî jî hez kirin tu zanî bi hezkirin mezintir dibe. Û ber ku hezkirin gava ku mezin bibe esas li vê dinyayê çima viya heyî? Li vê dinyayê ne problem gişt ew ê însanan ne şer in eger hezkirin tune ye. Eger hezkirin hebe şerê nebûna. Li vê dinyayê problema herî mezin hezkirin tune ye. Her kesî li vê dinyayê. Ji hevû de yanî ji her tişekî heyî çawa bifikir mesela em bêjin tu ji dayika xwe hez dike zanî ê hember te ji dayika xwe hez dike, tu ji bavê xwe hez dike, ji ê xwe hez dike, tu ji dînê xwe hez dike. Ya bêhile tu çiqas jê hez bike baş e. Tu wexta ke jê hez dike tu çi xesarê didê. Belê ez Lê tenê zanî ê hember te jê hez dike. Nivîskar kî me ereb hebû ez bixwerim Ez bi horma gotinê ez ne şaş bim çîrokeya ku Enter bîca nivîsê wî hemû ser xanimayî bûn. Ebla bû navê wî. Çavê Ebla û devê Ebla û lêvê Ebla û muhim timî ser Ebla. Xweş e. Belê. Hevalkî wî ya welle got min ji min re bû hesret ev qas şi'r û nivîsanê vî ser xanima bîne got ka xwezî ez xanimayî bîm. Û carkê gotê got ka heyra ez ricak min ji te heye got ma ez karim bîm biba te çayek te vexwim got ji min re bû ya balkêş nivîsê te heme ser xanima te ez xanima te bi xwe û biratî ez bîm ka bi çi renga û ev qa nivîsê te wilo nivîsîn gelkî gelkî balkêş û bandora wan ser însanî. Got axir çû dît li binê konê Berê kon bûn. Bêtirî nivîskara li binê kona de û li beriyê bûn. Hevalî wisa li Ebla kir, wela Ebla naşibihê pîreka û ne çav in û ne dev in û ne lîv in û ne diran yanî li gora ku ew jî jê pirsî ku bê genha tu ji serê xwe temamî. Got çima? Got ev e pîreka te. Got a. Got ev qa nivîsê te ji bo navê ne? Got a. Walla pîreka te naşibê pîreka go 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 pîreka te naşibê go go bileks ê dîn tu yî go ka bi çavê min li ebla bi me re ne bi çavê xwe. Ji gelek cara tiştin hene bi rastî kêr tê min tu bêjê ne xweş bin bes fikrê û ramanê ge tu pê axivî fikrkî din e. Kêr tê dema ku tu bêjê wê demê min ne xweş bî. Bes demik werê ez bê wela newaf tiştek hingî ya got tişkî gelkî balkêş bû ka ez lê vegerim. Îca ew bibê têma mî serekî ge timî ez lê guhdar bikim. Bi rastî nivîskar nivîskar tişkî gelkî paqij e. Nivîskar dikarî bêjî hestê hemî mileta dê, ê zaroka dê, ê zilama dê, ê evîndara dê, ê heta neyartiyê jî dê behsa her tiştî dikê. Kekê Newaf em dixwazin wê pirsê ji te bikin, di ku salê de te dest bi nivîsa xwe yê pêşî kir? Di salên nodî de min nivisan destpêkê ne dest salên nodî nîvê nodî de wanan min nivisan lê wisa demekî şon vê hîç bêjin xelkê na gelek carî bawer dike wexta em hatin vê derê zane em wê hêviyê de bûn ku wê roj bi roj wê yanî Kurdistanê çê bibe gelek însanê vegerin mîna em hatin li vê derê gelek man û her tişek hat guhertin îcar piştre tu demekî difikire hêdî hêdî êzdî tev tên cihê te vala dibe. Însanek tên li vê derê dibin, zarok li vê derê çê dibin, li vê derê mezin dibin. Tu zû zû va însanayê dê nikare qedîn zarokê welatê ê zaroktiya me heyî û ê ciwaniya meriv heyî û ê mezinatiya meriv heyî. Zarokê welatê zaroktiya meriv gelek carî meriv wek welatê xwe dibîne. Lê zarokê te jî welatê xwe li vê derê dibîne. Ew yanî xewna wî tiştekî bi wî girê nade yanî. Îca dibe ew ê ciwaniya me bi welatê ciwaniya me û ê zaroktiya me û welatê ê kalbûn û pîrbûna me yî vê derê. Werhasil min di salê ê nodî de nivisandibûn lê pirtûka min ez dibêjim qey di a yekem di 2007 de derket. 2007 de derketî erê 2000 û şêk û sayê heftê me heft. 2007. Roj bal heftê me 7000. Belê kekê nav te behsa gava hûn hatin di xeyala we de bû meselen hûn vegerin te nivîsin şi'rin çê kirin ser nû hûn rokê li welatê xwe vegerin yanî cîwarê xwe vegerin. Belkî niha carek heye însan bibêje ez dibêm qey însan çiqasî ruhî bi tiştekî bi girêdayî. Gava ku tu pê ve girêdayî bi, ew çiqasî dûr e. Qewlê Êzdiya gotinek pir xweş heye, dibê gava ku dilê te êm bi, bira tu li Şerq û Şam bi. Bira tu li Amerîka bijî, lê te êm ne. Gava ku dilê te neyêm bira tu li kêleka min rûniştibe, bira tu li ba min rûniştibe. Niha ê me gelek însan heye belkû dibêjî çî, ê me ruhê me bûye axê ve girêdayî. Mesela misilmanek li ku derê girêdana wî bi Mekkê be, berê xwe dide wê derê. Ême em wek êzdî berê me li wê axê ye. Em li ku dera dinyayê din bibin, zimanê me yek jê biyayî, êgê me pê xwe nas kirî û êgê em qewlê me pê, êgê navê xwedayê me pê. Yanî û kî ji xwe re çi dibîn bibîn û êg me viya afirandî, yanî misilmanek kare berî li bekê mekê be û ev wisa yî jî. Yanî jê re ne ew yekî dîndar bû bûya wî û bi rengekî renga bergeha wî a hizirî û a jiyanê rengê jiyanê wî diguhere. Lê ême em tim wiya bin. Em dibin li vê derê bin, em ê li vê derê jî bimirin. Em azadiyek li vê derê digirin, em ê li welatê xwe tu car nebînin û zarokê me jî nebînin. Sedsalekî dî jî zor zor bibînin. Ber ku gerek wisa heye, gerek guhertin û veguhertin di hizir de dest pê dike. Gaveke di şoreşek a hizirî çênebe. Gelek carî qala şoreşa dikin lê şoreşek hizirî nine. Şoreşek hizirî wek xelkekî dinê li dinyayê Renaissancê ye. Ewropiya çêkir hesab bi desthilatdarê xwe. Belê kekê nav te hinekî behsa mî mewdûha bikî siyasetê jî. Na ez naxwazim siyasetê. Lê em tenê. Parçekî biçûçik parçekî biçûçik. Em pê ve girê din. Em pê ve girê din. Wek mesele nîmeyî zimanê dayikê hene carna bê î kurdî carna bê î êzîdîkî carna a bê delêlê mirinê tana û delêlê baranê bana. Rast. Gora Tiştê îro di Rojhilata Navîn de çi bû? Exleba herêmê ku Êzîdî lê jiyanin. Mesela herêma Batmanê ya, herêma em bêjin Torê ya, em bêjin Şengal a, em bêjin Başûr a. Heta vira jî hatine ne wisa? Muhim. Li gora Dem meselen sîvirê hêvî keyeke meselen rokê Êzîdî vegerin wê welatî dîsa pê vejiyan li welatê me çi ye? Xelk li dinyayê de li xwe digere, eger tu li dinyayê de tu ne li xwe bigere, ge tu li bavê ê Hesen û Huso û ê Mihemed bigere tu yê tu car nebe xwe. Belê. Gelek dijiyan. Niha di vê derê de navê wan kî dibe çi? Êzdî bin, Kurd bin, heta Tirk bin jî. Yanî çi dibê û ereb bin jî ev ne gunehê însan e ku însan bi dînekî û vîya wekî hatibe dinyayê û ji bo min însan tevî însan e rastî wisa bigir feqalekê derxe lê însan ji însan diqete tiştine hene rengê jiyana wan e danûstendina wan e a bi jiyanê danûstendina wan e bi dinyayê re aştiya a bi civakê re bi dinyayê re disîn wek êzdî êzdî însanek civak aştîxwaz in belkî xisara wan ji hev re heye Hebû jî lê ji hev dir ji xelkê dir nebû yanî. Ev ne wê manê ke belku ne hêz bûn gelek niha dibê difikirin belku ne ew bû. Bêje ne hêz bûn ne ew bikin ne rast e. Êzdî tim bi xelkê dir re jiyan ew kirin yanî. Ev carekê heye dibêje qewlê êzdiya dibê tu bê xwedê û tu bide 72 miletî. 72 milet belku ew 72 miletê êge em pê re jiyan in. Yanî qewlik de heye. Bide dünyayê jî yanî tu bide dünyayê û bide me jî. Yanî wan bistirîn û me jî bistirîn. Rast e tu wexta bifikirî li dünyayê de heyî niha Elmanya çiqas dewleteke ew e dide her kesekî xwarinê bona ke diziya wan nekin, xirabiya wan nekin. Divê tu alîkî di wexta rast bifikirî bê 72 milet ne. Yanî eger gava vê derê em bêjin zarokê me birçî bûn me wê diziyê nekin. Yanî wê xirabiyê nekin. Yanî wexta tu bixwaze aştiyê biger gerek birçiyê te nebin. Feqîrê te nebin. Tu wexta ge yanî bi xwe xirabiyê neke ge xirabî zêdetir nebe. Ya yan jî kê gava êzîdî ku qewl û beytê xwe xwînin, bi dawiyê de evê rehmet dê û bavê guhdara silav li cî û mesken warê gem lê dijîn. Yanî warê ge êzîdî lê dijîn tim û daîm xêrê jê dixwazin. Nabê meselen wela erdê me yan milkê yan tim ya bê milk milkê xwe de. Hêviya me ew e bira, tenha ser pirsa te hêviya me ew e ku rojekê Rojekê yanî ez bêjim çi em nikarin hêviya xwe bikin, hêviya me rojekê ge heyî em jî wek her însanekî, her însanekî çawa mafekî li vê derê dijî, li vê derê dikare dest bixîne li welatê ge em jê dijî, em xwedî heman mafî bin. Me Almanya ava nekirî lê li vê derê em û Almanya xwedî heman mafî ne. Yanî û çima û dawîr eger em li vê derê dijîn û em ew wek hemwelatî erka xwe pêk tînin, çima em nebe xwedî heman mafî? Yanî ne tiştekî zêde dixwazin lê em dixwazin wek her însanekî bin. Dînê kê çi dibe, baweriya kê çi dibe, bê dîn dibin. Normal e li gerek diyaneta tu digela qanûnê dewleta jî heye meselen eynî ev tiştê ku em êzîdî bêjin ew jî bêjin lê bi tevkiya meselen Di misilmantiyê de bê dîn ji Xwedê re ye û welat ji her kesî re ye. Bes ew kesê ku tu li kêleka wan jiyan bê vî tiştî nake. Nabê ne dîn jî ji Xwedê re ye û gerek welat jî hemû ji Xwedê re ye. Ne esas Xwedê rakirine ji wan re ye. Ne mesela ke ji Xwedê re. Na mebest di vira de heyî niha ji xwe bifikire gava ke tu lêkî bifikire li te heqaretê dike. Ne. Her tiştekî te heqaret dike. Gava ku tu dibêjî tu ji wî re ca dibêjî dibê tu li Xwedayê me neheqî dikî. Tu ji ometê re, tu ewê re dikî. Yanî fermana kuştina te pêr derdixin. Ev ne wisa ye. Û piştre yanî dîn û dewlet û heyîya dinyayê û her tiştekî li vê dinyayê heyî ji bo însanan ye, ji bo jiyanê ye û ji bo heywanan ye. Belê. Yanî her tiştekî zindî li ser vê derê heyî ew ji bo her kesekî û dîn ne malê kesekî. Ez nayim ji kesekî nasînim. Eger îro bû pirtûkek heyî hetanî niha min dernexistibû cem min tenê bû ew tenê min re bû. Min îro derxistî her kesekî bixwîn ê wî ye. Her kesekî bixwîn ê wî ye. Ev ne tenê ê min ê ye. Yanî wexta ke çû mesela em bêjin li virê de ku tu romanekê digire mijarekê bi kar tînî wê mijara hanê dikare vijê sûd bigire, dikare bijêr bona ew bike bi dîmenekî serê xwe de çêbike ê te yê jî ne ê min e. Eger min tiştekî bi yanî alî yanî em bêjin çawa ji aliyekî xwe min dîmenek serê te de çêkiribe tu jê tiştna fêr bibe wexta ke tu însan heta dawiya emrê xwe tu kare jê sûd bigire belkî. Tu kare xirabiyê û başiyê ji hev te bike ge meriv fêr bibe. Helbet yanî gava Ne ê me yê. Niha gava tiştik hikmekek te da meselen xelk ji wê spasiya xweştir bîne. Mûnakê bînin rehmetî Mîrzayê Çolû. Rehma Xwedê lê bê. Nav meselen Mîrzayê Çolû tê ser meselen xelkê Êzîdiyê Ermêniye. Bes roja çû ser dilovaniya xwe Bawer bike Kurdê misilman jî hebûn, Êzîdiyê Sûrî jî hebûn, ê Tirkî jî hebûn û xelkê xêrawî li Emrîka dan, li Elmanya dan, li Lalişê dan. Helbet însankî ger kedê bike nema bê milkê xwe. Tenê însankî wextê tu xwe bibînî îro tu Newaf Mîro nivîskar kî, wextê tu vê kitêbê çêkî tu ne ji xwe û zarê xwe tenê çêkî yan tu ne ji eşîra xwe girê xwe re çêkî, tu bêjî evaya fikrê min e. Kesê ku vê kitêbê bixwînî, vî fikrî biecbînî, Ew karê pesnê wê bidê tiştê ke ketin serî û tiştê neketin serî jî karê rexna xwe bike. Eva tiştî normal e. Kekê Newaf em êdî ez vegerin ez vewerim Ser helbestê. Me ser helbestê me got heger helbestek ser veger yan ser war û mesken te çi kiribî li ba te heye yan tu karî helbesteke di bixwînê ku bala te. Ser vegerê min jêr ew nekirî. Zanê em êzdî li ser serê me tim ferman bû. Ev ya niha li ser lalişê min tiştine nivisandibûn, min li gelek ciya dixwendî ez ê wîya nexwînim. Lê tu zanê çi navê êzdîya gelek carî ferman û fermanoyî û ferman ji me neqetiyane. Rast ez dixwazim vê qala hanê bibêjim ne mesela ke tenê ke ez dibêjim ber ku hinek bira gunê wan me werin ya hinek me ew bikin. Na berovajî wî. Em însan in her tiştekî hatî serê me em dikarin nê jî bijîn. Divê em jî ji xwe re destê xwe li ber xwe lînin. Yanî ber xwe lînin çawa mebesta min ew e. Dibêje her dem bi demê re her dem bi Xwedê re. Xwedê re ne tenê ew ge ez dilê xwe yanî şê xwe divê ez tiştê xwe pêk bînim. Gelek car Gorê em gava goreyê demê xwe ava nekin. Temam kekê nav car re jî tiştên hene mirov divê waqiî jî bê mîsal meselen nivîskarê min Hecî Qîranî şi'rkî wî heye wextê bê Piraniyê zora mêraniyê birî. Yanî gelek tiştê wilo jî tê mesela yek bînê ber çav. Îro qeweta êzîdiya jî nine, îro êzîdî jî imkan û defretê zêde nine tu bînê li aliyê wêran şarê dest li ser gundê wan tînin, li herêma Torê dest li ser gundê wan tînin. Mesela tewkirê zî ser êzîdiya. Heta bi mezarê wan meselan xera kin. Lê camêr hene xwedî wijdan hene bersiva wan jî din heta Xelkê mentiqê na Kurdê me yî misilman in yanî va tişta şermezar kin malla nê mallê wan in şêxê wan in tiştê na hene gerek mero hêviya xwe neke lê li gora rastî li gora demê tu bînê hinekî hêvî gelek gelek kêm bû. Kêm bû gelkî xirab ber ku problem heye ew jî dihelin ew jî dihelin problemek heye gavek li qencê li civakekê de gava qenc Nikaribe qenciyê pêk bîne û cihê negihîn cihê karibe tiştekî bike, dengê qenca derneke, ê xiraba xurttir derdikeve. Li civakekê de problemek heye, yanî ê ke civakê xira dikin, dengê wan xurttir derdikeve. Nava me de jî wa ye. Dengekî mesela niha bêjin hizrekî tu digirî, ez dizan bêjin niha va pirtûkane binê ker û lal in li ser vê derê sekinî. Û hemû pirtûk jî wisa ne. Ker û lal in, bê ziman in wê derê. Nabê ji wer ban min jî bikin. Çi tê de heye û her tu bîblîotekekê yani pirtûkxanekê tu bîn tije yî, tije hizir e û tev bê deng in, ker ker in. Divê tu rakû, tu bigirî, tu bixwînî. Û tu ilim jî. Ji xwe bigire. Yani ê me em hîn bûne bi rebirê de vî tişanê dibînin. Bi rebirê de dixwazin însana fêr bikin. Esas ew ya ne bes e, ew ya ne laz, ew lazim mesela em bêjin çi dengê însanê ê xirab e bêtir derdikeve. Yani dengê însanê têgihiştî, însanê ke dixwaze tişna bibêje. Însanê dixwaze tişna bide, însanê dixwaze xizmeta vî însanî bike. Însanê wekî dilê dinêre dengê wan kêmtir derdikeve. Divê vana em vî tişê hanê hewl bidin însanê me em di riya aqil bigerin. Bi kê re dibe em divê bijîn yanê Kurd dibe, Bisilman dibe yanî çi însan dibe, çi însan dibe û li Elmanya jî em wiya wî dikin. Divê pirak me hebe em bi însanan re karin bidin û bistînin. Em nikarin ku ew yanî em niha gelek carî dibêjin em bira ew bin em mecbûrê hev din in. Em ser heman axê de ne, gava ku em hin welatê û sînorê me yek û gava ku wext min got em li ku derê berê me li wê derê bû ew jî nav însan e divê em bi hev dire. Ew profesor ki me yê Emrîkî hebû ji bawerim navî min ji bîra kir. Xwedê gelek cara meselê wî hene. Careke ji bawerim min zem ne li Yabanê bû ne li Sînê bû derbasî loqantekê bû. Qehwe vexwe qey pere pêr nebûn, heqê qehwê ji bîra kiribûn mal. Muhim ê garson gotî çayxanê got ka pere gola bi xwedê min xelê ke xwe ne bil mal hiştiye ne min ji bîra kirî. Muhim got ka here ji dêla wê re ez ê nivîskê bê li ba te deynim û vê nivîsê li ba xwe veşêrim. Nivîsandin deyna li ba xwe veşart. Ew zilam emrê Xwedê kir. Ê yabanî bû a nizam sînî bû. Ew mektûba ke wî zilamî dayî ya profesor dayê da zarokî, da kurkî xwe gotê îhtîfazê bi vê bike. Ez nizam ne par bû ne beriya çend salkî. Ew mektûb vekirin heqê wê mektûbê çû 8 milyon dolar. Ew her sê çar xeberê ge nivîsandibûn. Carna jî tiştin hene. Belkî yo gotî li erdê bê tu lê netewê bes dibînî kesin hene lê ger hin milyona heqê wê ew tiştê li erdê ge te re nekirî. Mom vegerin ser. Mirov bi qasî nirxê ê civaka xwe, nirxê dewleta xwe bihayê. Yanî zimanêk tu diafirîn huner bi, huner heger welatek mesela em bêjin însana re pir însana re îtap dike û însanê ke dixwînine hene bûyar bihayê wî zêde dibe. Ê hunerê, ê tablo, ê her tiştek bûya wî ew dibe. Yani mesela ez ê ew bikim. Ez ê li ser êzidîya ew bikim. Ez êzîdî me. Ne agirê dojehê, ne şahî û şerbeta behiştê, ne heybet û tirsa zebeniya, ne eşq û şehweta horiya, ne zilma paşa, emîr û siltana, ne zêr û diravê dergeh û xana, ne jî tofan û fermana, ne birçîbûn û pêxwasî, ne xizanî û reveniya bi sed kirasî, nekarîn min ji ola min bibin û nekarîn min qir bikin. Ez benî. Ez êzîdî me, ez êzîdî me, ez benî. Yê min parast ne çek e û ne jî dewletî ne, ne ew hêz û partî ne, yê min parast ev ziman, qewl û beyt û edeb e. Wê ez ê her hebim û ez ê hebim. Rehê min di bin çiya, ruhê min li cem xas û ewliya parastiye. Ez êzîdî me, ez êzîdî, ez binî. Gelek gelek spas. Dest xweş be. Bi rastî jî kê nivîsnî barkêş in tevlîga dîmenî yo gotî çi ji te re bijim hebikî kin e lê wek car nebijim paqijiya nivîsê ye. Kekê Nava bixwazim pirsiyar bikin wek va helbesta te de carna daya stran bêj nage bikin stran yanî. Yanî çi min Wek çîrok wek film na çêkin tiştî bû. Ya me niha û kirine hinek helbest hene hinek stranbêja gotine yanî hene yê ku wisa ew kirine lê Ne wisa bêjin hatine naskirin û hatine ew kirin lê wek dawiyê re jî hinek pirsî dikin û dawiyê re pêk tînin nayên ez nizanim heta yani wek ez bibêjim ez tenê stranek di du di vê derê de ew hene û ez jî carna ji xwe re jî ew dikim mesela na wexta ku lazim be ez bi xwe jî xwe straner dibêjim yani ew ez hevalekî min wexta em çi bi em ew dikin ez ne hunermend im lê ez karim tiştê ji dilê min tê ez karim bibêjim. Têkiliya te û nivîskarê Êzîdiya nivîskarê cîhanî heye yan carna jî nivîskî tu nivîsî tu. Pêşniyarên nivîskarkî dikî? Têkilî min mesela niha em bêjin bi hemû mesela Pena Kurd ez endamê wan im. Navenda Lêkolînê Êzdînasiyê ez endamê wan im û bi hemû ew ê rêxistinê Êzdiya re têkiliyê min hene yanî bêje weke Endametî bi çi reng yanî tu pirtûkê xwe weşînê tu Na ez wan mesela çi bikim mesela endam çi divê tu bi endamê wan alî Pena Kurd endamekî ji enê pena a dewlet a dinyayê. Belê. Çi alîkariyê ji te dikin yan tu çi mesela bi çi penek gava ku tu li welatekî gava wer girtin û wer ew kirin û yanî niviskarek niviskar di bin heqiyê di bin gefê de bi yanî ew niviskar kare wa ewanê dezgeha penê dikare lê xwedî derkeve dikare dengê ê niviskar yanî wê bigihîne dinyayê. Belê. Û mesela a navenda a navenda lêkolînê êzdînasiyê mesela ez û Eskerê Boyik û hinek hevalê din jî nava wan de mesela em ew ê wêne konferansna çêdikin û pirtûka ew ê wan ew dikin dinivisîn tiştê hanê nivisê ki tên ji wan re ew dikin yanî berhev di dikin ez pakij dikim carina bi wan re dibim alîkar û berî wî jî ez bi kovarina re mesela tiştê bi wan dihat lazim ya min bi wan re ew dikir. Û wekî din jî min nivîskarê ê kurd hema hema teva re têkilî me heye yanî ez bêjim navê min viya û viya hema navê wan naxwazim bêjim bi teva re heye danû stendinê min yanî wekî ji aliyê ê nivîsandinê re bi wan re heye. Belê wextê got çîrokê hilbijêrê yan jî nivîskarkê dinivîsî. Tu raya hevalî xwestînî di aliyê mewdûa yanî di aliyê çarçovayê de yan? Na wele ez bi xwe tevî ew dikim. Niha bê çi nivîskarî şixulê takekesî. Mijarek heye mesela divê tu wê mijarê belkî gelekî li ser rawestî bi ruhê te de hebe. Gere bi te re keriya bin. Tu nikare bike mînak yanî wek kopî bike. Çê nabe vê. Divê wekî çi tu Her tiştekî di hundirê te de heyî, tu bikelînî, bikelînî, bikelînî heta bibe xwarinek. Wexta ku nekelînî, tu nikare bikelînî, nikare bibe tiştek. Wê nebe tiştek. Wê tu bînek jê neyê, wê tiştekî wî cuda yîne. Lewma divê gerek hewldanek hebe, tu ser wê mijarê hanê, mijara tu dixwazî bi kar bîne, divê tu gelekî li ser rawestî. Divê gelekî ser rast gerek tu ya jî tu ser û serwext bi. Serwext bi, yanî tu wexta ku tu serwext bi, wexta tu serwext bi wek tu tembûrê. Yekî nû tu didî destê wî lê dinêre, lê dinêre gerek li awa bike, ê te tu digirî destê xwe xilas bû çû. Tu belkî karibe ew wê rast bike û xilas bû çû tê pê dihere. Yekî tirimbêlê nû dajo. Ew jî wisa ye. Divê tu wexta ku ew bû û divê ew jî heyî divê tu wî zimanî ke tu tê de nivisîne, wî zimanê tu bibêjî gerek tu tê de hinê kar tê de canbaz bi. Yanî gerek tu tê de hosta bi. Tu lewma çi zimanî tu binivisînî divê tu wî zimanî de serwext bi. Zimanê serwext bû têkiliya te her wiha yanî tu nikarî bêjî ez ê ram vî zimanî binivisîm ê dijî min re ne muhîm e, ne girîng e. Divê tu çavê din jî li dinyayê lê bine. Ber ku ew me heyî em bi şens in em çend zimanan zanin. Ber ku em çend zimana gava ke em zanin em dikarin di çaviyê xelkê din re jî lê bine. Wexta ku me lê nihêrî em dikarin wê ji me re dibe hêzek, dibe qewetek. Dibe qewetek ber ku gelek niha însan li vê derê difikirin dibêje bira zarokek yek zimanekî zanibe. Gelek li vê derê yanî çiqasî xwe mejî de xizan dikin. Xizanî gelek cûreyî wê hene. Her zimanek sîlah Xizanî erê na her zimanek her zimanek ji te re bêm çi ye her tiştek e. Her tiştek her zimanek her tiştek çi ji te re lazim e tu tê de yî. Belê wek va pirtûkê te Bi zimanî di tê nivîsandin yan terceme kirin yan bes bi zimanê. Wila hinek hevalê din ew kirine hewl dane lê hê em negiyane tu derek ew bêjin ge bêjin wergerîne ew kirine bi xwe ez dixwazim beriya armanca min ji viya ge beriya her tiştekî ge em bi zimanê xwe zimanê xwe biafirînin ber ku niviskarek dikare ereb be dikare tirk be dikare miletekî din be almanî nivisan dibe niviskarê almanî. Belê. Gava ke bêjin ya jî qet ne girîng e, gelek nivîskarê kurd hene bi erebî dinivîsin, hinek bi tirkî dinivîsin. Nivîskarê wî zimanî ne, ne yê kurdî ne yanî. Lewma armanca min ji viya sereke ew bû ge em bi zimanê xwe derîn. Bi zimanê xwe derîn. Ber ku piştî wê çawa ke em bi zimanê xwe fêr bûn, piştre êdî fêr bûn. Pirtûkek jî kare bibe werger gelek zimanê din. Belê. Kekê Newaf ez bawerim kesê nivîskar mîna bexçekî hemû rengê gula tê lê peyda bin. Ez bihorim pirtûka te alî civakî heye, alî olî heye, ser xerîbiyê heye, beşê zarok e. Tu tiştên jê hazir kiribûn ez bihorim romanî gelkî gelkî xweşik ji aliyê zarok a ve te nivîsene. Dikarim hinekî behsa van bikî? Erê ji xwe jî niha ez divê ji xwe gelkî kêfa min tê ber ku niha însanekî gelek însanê me difikirî. Em li civakekê de ne gelek carî însan li welatê me êgir zarokê wî tune ye digo warkor e. Tunde yî. Rast e, kurdûnde ye. Kurdûnde yî yanî erê. Îca niha em gerek wa bifikirin gavek îro zarokê me vî zimanê me nizanibe em ji aliyê ziman ve yanî ji aliyê vê awa xwe de em qut dibin, warkor dibin. Belê. Yanî lewma jî gelekî ew heye û di pişt re ya ew herikî girîng ha hew a me herî girîng em zarokê xwe fêrî zimanê wan bikin. Bira hezar zimanî zanibe, bira deh zimanan zanibe, bira zimanê xwe jî zanibe. Bira zimanê xwe zanibe ber ku her tişek her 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 zimanek nasnamak e. Her zimanek dunyak e. Te ji dunyakê par kir tu zanî wî çiqasî lawaz dike, zeîf dike. Lewma jî min ha ew kir nava nava miletê me de mixabin niha em hatin li vê derê alîkî me dixwest em gelek tişta ew bibin lê alîkî dê ji wextê tu difikirî gava em bibin xerîbê hev û din me hev du wenda kirî. Ber ku ji aliyê ziman ve jî divê em hev du timam bikin. Îca me niha ew kir bi alîkariya Weqfa Êzidiya Li Hildesheimê bi alîkariya wan me va pirtûkana 10 pirtûk in. Yanî wek Her pirtûkek roman ke yan çawa? Na çîrokek ê zarokan e. Çîrokê zarokan ji emrê wan ji pênc hetanî heft. Ew çîrokê ê Pênc het. Te ji devê kala girtiye yan te bi xwe Na ê min in, fantaziyê min in. Aha fantazî. Papuçko ke ez im û hetokê jî keçika min e. Îca tiştekî min nike. Wekirina fîlma bes wa yan wekirina kitêb tenê? Ne bi xwe viya di wek fîlma ya. Tu karî hinekî ji wê ji me re bixwînî. Erê ez ka vê kişanê ez ê ji te re bikim. Ama na tev yek wek ew din. Ez ê bigirim ber ku em li Almanyayê dijîn. Ha gelek wisa bû. Papuçko ew ji papuçko ew wî pupa wî apê dilîze. Bûka wê ya rast. Erê bûka erê. Ka were hemêza min ez dizanim te jî çiqasî bêriya min kiriye. Wexta ox keze bêhna te çiqa xweş e. Papuçko tu dizane ez îro çûbûm kuçeya nêzî mala me rastî kûçikekî hatim. Ji ber ku dema kêfa min Ewqas kêfa min jê re anî, ewqasî xwe dînomîno dikir û dibeziya. Min fêr bû, ez fêr bûm navê wî Dîno yê. Ew pir pir ji kesê der û dora jî hez dike. Erê navê wî Dîno yê lê ew ne weke Dîno dînozora mezin a. Ew biçûk û xweşik e, nazik e. Tev de spî û boz e, zaf şêrîn e papûşko. Lê ji min nexeyda, tu jî şêrîn î lo, ez çiqas ji te hez dikim. Lê dayê her cara her carê naxwaze ez nêzî Dîno bibim. Dayê ji berxikan hez dike. Berxik jî ajal e û kûçik jî ajal e. Çi ferqa wan heye ez nizanim. Pirça Dîno weke ya berxikayê ye. Papo, ez û Dîno êdî em bûne hevalê hev. Xwe nexeydîna lê ez ji te lê ez ê ji di xewna xwe de Dîno hemêz bikim. Ez ê te hemêz bikim lê ez ê di xewna xwe de Dîno hemêz bikim. Ka wer hemêza min û em bi hev dire razên. Şev baş Papoşko. Saet xweş bi rastî yanî. Eve ew yanî zarokan e ji bo zarokê biçûk. Wisa bi dîmen jî anî kirine ber ku li cem me nîne tu li cem Ewropiya vê gelekî çandek pêşketî ye. Belê belê sedî sed yanî niha bi rastî jî ki ev çîrok halo li gora meselen li nava sûret wan de jî em dîne zê paşî bidim kamîrê jî yanî bi rastî Ez tu cudayê di navbeyra van û ev kitêbê çîrokê zarokê alman e. Evê ku milyarê dolara heqê wa kitêba din heta ge karibin meselen çîrok yan filmekî ji ber çêkin. We hewl daye meselen. Zaroka fêrî xwendina va çîroka bikin yan wek filmkî dokument yanî filmkî kertonî ha li ber bê çêkirin. Tu zanî me afirand niha tiştekî herî gelekî girîng heyî me ew kirin va çîrokana min ji keçika xwe re nivisandibû û piştre me şand ji pirtûkxana kire Diyarbekirê. Rastî ew xort ne gelkî baş in, gelkî dilsoz in, dilsozê vî zimanî ne. Bes şêkirina wan jî hem bi heqetên îbrakî profesyonel. Ev xêzkirina wî her tişekî profesyonel, tişekî hanê ew kirin gelek pere lê çû. Wan bi xwe heqê xwe nestend. Tenê heqê va dîmenana mecbûr man ev ya hanê ew ê da. Mesela Weqfa Êzdiya da li Hildezheim saeta wan jî xweş û rast ew gelekî însanê dilsoz in. Niha min wan me hev di nedîtî lê ez wisa ji bo hezkirinê sînor nas nake. Hezkirin sînor nas nake lê ew însanê gelekî dilsoz in. Ez ji vira silavê xwe ji wan re dişînim Mem û Ridwan. Wan ew kirin li vê derê di hinek niha yekê min ê dî jî heyî tev wiya dibe 20 pirtûkê min. Yanî 11 heb dibe ê zaroka yek werger û neh jî ê din hene. Û yek jî niha nû ciwan li ser kar dikim. A nû ciwan xortê vanê hanê ji 80 hetanî 15 wisa. Ew wisa pirtûkek wiya yew dikim. Lê vana niha wexta tu bifikirin li Ewropa wek te jî got ê giva pirtûkan difiroş gelek tên firotin. Gelek tên firotin. Em bên Astrid Lindgren tu her çîrokê bixwînî tê ferqa wî nabînî yanî jê zêdetir nabînî. Çîrokbêjê din ê Ewropî tu her bigire tê bînî ferqek wî nîne. Ew heyî tiştek heyî tu viya digire tu xwe pê ve girê dide. Yanî çîrokek heyî niha zaroka te dinya ku heyî û yek te heyî. Zarok çavê xwe dibîne tu bi çavekî didinêre. Lê ew dixwaze ki tevna navîna her diya çêbike. Mesela ser dara a Noelê Vê derê zarokê me gelek tiştê wisa min nivisandin ser gula berbero, ser çêlekê, ser duçerxê, bisikilêtê gelek tiştê wisa heye û zarok him hezkirinek wî diçe ew ê û him jî nêrina me a li dinyayê em wekî dilê dinêrin. Kekê nav her çîrokekê ji wan te nivîsînî çend wext ji te re de? Na vana gelekî zû ez karim çîroka zû ew bikim. Dema min gava gi hebû ez karim bêhtir ew bikim yanî va tişanê re ji bo min. Tenê ez gerek mijarek xwe kifş bikim. Gava min mijara xwe kifş kir, min diyar kir, min serê xwe de çêkir, nivisandina wî tişekî herî ewtir e. Yanî wekî tu xanîkekî lê dike. Tu rikin deyna. Tu berî di serê xwe de çêdike, tu piştre rikin datînî. Esas tu berî di serê xwe de çêdike. Te piştre re te ew wî xêz dike, te xêz kir, esas temam bû. Îca dikole. Ji van çîrokî zarok re te hewl daye mesel çîrokî ê dayik û bava carna te gote ku gelek caran me çîroka guhdarî kir. Te çîrok ne mesel nêzîkî van bikî û hinekî we gotî çi bî yanî xweşiyê bêhtir bidî ya. Min virê de niha tu zanî çi ev çîrokeke Gebrûda Grimm heye li vê de li Almanya ne? Ew e çivîka zêrîn Goldene Vogel. Ew e min wergeran ew wek çîrokê me ne. Çîrokê me yê zaroktiyê heye ya. Wergeran me wergeran ew jî li Diyarbekirê derket û tiştekî gelekî min şa dike belku em gelek carî em zaroktiya xwe me nikarî bijiya. Ew hestê zaroktiya hanê wek em ew dike me gelek carî wek mezin a. Erga ew bûne me ew kir. Lê li virê de dibê qey min carekê dî min hinekî ew hewl da ke zaroktiya xwe bibînim. Û piştre jî bi viya re wek ew e zarok ke yanî reaksiyoneke ke zarok didin min şa dike rastî jî. Na gelek tiştekî gelekî xweş bû ke herka va pirtûkê hanê ê zaroka me ew kirin ez nameye digirim em bêjin li cîna heger xeberdam û tiştê yanî ê pozîtîf. Min pirtûkê dî jî nivisandin ew jî elbet mijarê din in, mijarê cidî ne. Mijarê ê bi civaka me re girêdayî ne. Mijarê bi siberojê vê jî girêdayî ne. Mesela namê wî gelek tiştek heyî min berhemek bi kar anî li wê derê nivisanî berhema han di rastiyê de nine. Bê science fiction yanê bê zanista xeyalî ne wiya ew kirin lê me wiya jî bi kar anî lê ew ê zaroka de rastî gelek kêfa me hat. Gelkî. Wek van çîroka malpernê înternetî ya başqa hene meselen ke xelk zarok ji xwe re lê binirin. Ser malper nin lê dikarin wer peydakirin va pirtûkan ha. Dikarin wer peydakirin ha li cem min jî hene lê dikarin ji wêşanxaneyê ez dixwazim ku wêşanxaneyê alîkarî bû ber ku wêş êdî pirtûkê ê bi zimanê me ê bi latînî kêm tên firotin. Berga koronayê ji xwe xirabtir bû. Gelekî ew bû însan digire kedekî didê wexta ku we keda xwe ew ê hemberî wî negire bêmoralî çêdibe û bêmoralî jî têkçûn e. Wek Laliş TV karê mesela va pirtûka ji te daxwaz bikê ger bikê wek filmekî dokumentî. Ew ku bixwazin. Nayên li cem te hebe yanî daxwazên te wê hebe. Na ji me na vana çi ger ev ê wan in jî. Her kesekî lê xwedî derkeve yê wan in. Yanî destûr ji te bê xwastin mesela ez bînim bi rastî jî kê li gora kitêb wek min got ez lê nerim yanî tiştê gelkî paqij e. Mesela her çîrok û teqrîben dikarî 4-5 deqe tu zêde bikî pê ve. Û ji bo zaroka tu biweşînî, ji bo xatirê wê kar. Yanî bi rastî tiştî balkêş in jî. Di nera me tadiyê dîsa me wekî dijî din kamera belkî li vir hinekî ne safî be. Em hinekî safî bikin. Yanî ev sûretê hal û interesant in. Yanî serê zaroka yan kişînek mesela ger lê binerin. Em dixwazin ev destûr ji ba te hebe ez bi cemaetê xwe bi têkiliyê kim kar bin. Çend te got çend pirtûk çîrok? 10 pirtûk ê min in. Ne ê zaroka. Ê zaroka, 10 ê zaroka ê min in. Belê. Yek jî werger in. A werger ji Brüder Grimm hatî ji Almanî. Me xistî ku ê din tevî min in. Ê min in û yanî weşanxaneyê. Geşte bê xwestin meselen te got te keçika xwe fêrî kiriye tu keçika xwe hûnê kar bin wê golê meselen de dengit ba. Keçika mezin bû êdî. Bes ev dengî wê yani me xwest bi rengî yê zarok ev zarokan rastî 10-15 ew hene li bername hene mixabin heyf e meselen hal û neyên weşandin. Ge çêk wisa ew hebe daxwaz hebe çima na. Kekê Newaf daxwazîk te Ji kanala Laliş TV taybet heye? Wala daxwaza me ji Laliş TV tu zan baş ki Laliş TV heye. Saeta wan xweş. Saeta her kesek ê ked didî û ê kedê dayî yê. Zanî gelek carî em dibêjin qala xîretê dikin, xîret ji bo me ew heye, pere dayîn jî xîret. Ew jî xîretek mezin e. Enê her kesekî ê pere didî jî enê ne xîret tenê me kirîn şer û lêdan û kuştin û Nizanim ew vana ne wisa tenê ye. Em îro xîreta ger xîreta mileta xwe bikişînin bona ku em nemînin divê em xîreta xwe em ketine qadek din a dinyayê em ketine ew rewşeke din em dinyake global de dijîn. Ji bona ku em bimînin divê ev ya tiştekî hanê heye û divê em bimînin û ez bi wê ewê de me em ê bimînin jî ne weke weke êzdî divê xizmeta a a a a teologiya a ilmnasiya êzdatiyê were kirin. Ber ku êgî îro me dihêle dihêle ku em weke heyî li dinyayê bimînin ev dîna ye. Babeta wî gavak va dîna ji babeta xwe derkev û ji rengê xwe derket û ji awa xwe derket ne ya jî nema zanibe em jî mana wan mana me jî nine ne. Ev dê vana ku were ew kirin. Ez nayê bira her kese rabe ku dîndariyê bike. Lê ya ba gerek û olnasî bikeve malê, bikeve malê, bikeve dibistana, bikeve însan li ku derê dibe gerek êzdî cihû li ku derê bûna zarokê xwe fêr dikin. Di mala de fêr dikin. Em jî divê rengekî renga bigirin ku bidin însanê xwe ku em nedinê yanî Wê tiştek me mezin kêm bibe. Daxwaza te bo nivîskarê êzîdî, bo pêşeroja êzîdiye bi çi rengî xebatê bikin baş e? Wala daxwazan ji bo êzîdî, bo nivîskarê êzîdî, tane nivîskarî tiştekî wisa yî dibêje divê hemû nexweşiyê ê civaka xwe wekî xwe bibîne. Hemû derdê civaka xwe ê xwe bibîne û hemû ew ê te ji bona siba ê gelek tiştê te hebin ne ji bo îro tenê bin. Gi îro tenê û ê do bin sibê tu neyî. Gerek ji do û îro û sibê ve girêdayî bin. Lewma jî ger gi tiştekî me yê ê do ger em neynin îro em ê îro jî nebin sibê. Tu zane îro di mirin in. Weke mirinê çêdibe yanî weke pirakê. Êzdî divêje pira xwe a bi a bi xwedênasiya xwe re, a bi olnasiya xwe re nava civaka xwe de ava bike. Êzdî divê li ku dera dinya dibe em ne tenê peyvekê bêjin ez êzdî me xilas. Divê her însanekî êgir yanî em bêjin xwe berpirsyarê vê civakê dibîne û barê vê civakayê dixwaze bikişîne. Ne tenê xweşiya wî divê nexweşiya wî jî bikişîne. Bi hev di re ke em gikaribin bibin dîmenek jî dîmenê din dinyayê, em bibin nasnamak jî nasnamak din. Bi peyvekê tenê ez viya min û ne viya min tişekî nayîne. Yanî peyvek tenê nayîn, divê navêna wî were dagirtin, naveroka wî were dagirtin. Êzdî divê bi ilmê xwe werin naskirin, bi xwedênasiya xwe werin naskirin, bi olnasiya xwe werin naskirin û va tiştê hanê bi hêviya me Êzdî viya pêk bîn û Êzdî em îro li Almanya dijîn. Ne ji bo Êzdiyekî tenê, ji bo me teva. Ji bona ke em ew bibin alîkî berê rast em birçî bûn, feqîr bûn, rebeniya me hebû, gelek însanê me hebûn di ewê de bûn. Lê îro hey jî em nikarin rebenê xwe jî têr bikin. Problemek me yî gelekî mezin e. Êzdî divê xwe bikin sazî, weqfek çêbikin weke heyvek sor. Yanî wek heyva sor heye, xaça sor heye, roja sor çima nebe? Roja sor heye bes mixabin çar pênc kes li vê dê çav kiriye. Bi rastî jî kê yanî destxweşiyê li wan kir belkî xola xola xwe lîzin lê ne ew xola zêde me çend cara daxwaz ji wan kir ga wî navî bidin me û wek gotîm saziyê berferehtir bikin ez bawer min ev kîlo Wê tiştekî baş bû. Bargiranî pêş bû. Bi rastî jî kên ha kekê nav spasiya te kim te anî ser vî babetî. Êzîdiyê bi xîret hene. Êzîdî xwazin arîkarî bikim. Ez ji te re mûnakî bêjim Necmê ê ê Feyê Reşo. Yanî ew malbata xwe her sal carkî di dua telîfonê din min. Xwedê xêra wan qebûl bike bêjin bê em zanin tu gelek feqîrê êzîdiya tu nas kî yan ew ji min şînin yan ez ji ba wan tînim ji aliyê Sabrokan Cemalê Hemdo heye Lewend heye Etmanê Ezîz heye Metîn heye gelek camêr wê dê xêrxwaz in Xwedê ev çend care wan jî gotîne. Em gelek care çin dawetê êzîdiya mesela wextê em anos kin em bê arîkarî Milet gelek tê. Bes mişkila wextê ke bê behsa saziye tu bînê kesê ku saziye ava kin ev xwe bi xwe li hev dikin. Na problem e. Na Yanî milet ez bînim gelek cara milet xêrxwaz e. Milet li vê dê mesel malbata me malbatik mezin in her sal dost û heval û wek mîna mala malxalanê me ne mala xalê Qerecan, Deysem, Zahro, Berwar Rîzan. Xêra miriyê xwe bê ji mala apê me Abdullah me gelek in. Xêra xwe em bê xêra miriye îsal hûn ê çi bidin here ku mesel 50 euro em kin nav hev malbatî û dost û hevalî wek te jî xalo xelef keleş ya. Yanî bi rastî nav nayên bîra min gelek gelek camê hene. Bêje mesela me mesela sazî ê roja Sûriya Êzîdxan ava bûye ji Fermana Şingalê ve. Çend cara me têklî bi wan çêkir me got em xwazin hûn vî navî ji kêmasî nav bidin me. Got na wela ev nav me li vê dê ew kiriye. Çend mal û komelê Êzîdiya hene. Abê wela va pere li cem me hene em nizanim çi rengî. Îca adije heyî niha birayê xwe re bêjim wek mînak hey roj yanî min roj wek mînak kir qaça sor û êdin heyî. Îca wexta ke em bêjin niha li vê derê li vî welatê hanê Ji aliyê burokratî di gava ku tu bide pisporiya, bide pispora însanê ku vê derê perwerde kiribe, perwerde dîtibe, gelek tişt hêsan in. Û tu karî ji dewletê jî alîkarî bigire, yanî xisara te nabe. Weke mesela karsazekî, xwedîkarekî, tu wexta ku bidê xisara te nabe, tu karî ji ewê dewletê bide, yanî ji toya xwe bibire. Tu karî bibire. Yanî li vêya heye û li her welatê dinya heye. Yanî mesela mebesta min ew ev yanî weke nirxekî hanî ê gerdûnî, ê însanî. Anî ne ji bo tenê Êzdiya, eger lazim bû em alîkariya xelk, xelkê jî alîkariya me kir. Ê me tu ji Xwedê bawer bikî sazîk me hebû me got Komîte Batizmiya Êzidiyê li Bedezûflen em çend xort bûn. Baweriya te ji Xwedê bî berî fermana Şingalê miletê me wilo ji der bikeve. Şahid jî me hene û gundiyê me ê gel bir me şahid in. Tiştê ku ji ber mesrefa salonê ama Ma şand ji Dêra Fillaha re li gundê me li Dirêcîkê. Çend gundiyê me kurdê me yê misilman hebûn belengaz bûn, me ji wan re şand û çend êzîd. Yanî nabê bes heme tişt êzîd ya bes îro yanî bi rastî camêrê kurd in hene xwe kurda arîkarî daya min bi di Şingalê gotina bikî êzîd. Yanî em na bes ê îro herî miletê hewce êzîdî ne. Niha êzîdiyê Efrînê tu ji Xwedê ber kê deh pêr telîfon ji min hat ji Libnanê. Yanî bê li şar'ana, li ştrasana, li ce'dana. Êzîdî Efrînê li Tirkî eyn bi vî rayê, bi vî kar. Ê me Şingalê li welat erê bi navê jina bê çadira û arîkarî çin bes bawer bike niha kesî geherê wa çadira yanî te havînê ji bêhna lastîkê debar nake û zistanê bi serma der. Vêca em wextê ge em bê Êzîdî Êzîdî ne ku bes em bê ji Êzîdiyan tenê lê belê îro miletê herî hewce Di nava miletê cîhanê de miletê Êzîdî ne. Me arîkarî berî nav wê jî Êzîdî din partiyê Kurd de, din wextê ke dîble me çêbin anha Êzîdî Iraqê di vê Eyda Remezanê de hezar xêrat belengaza re gerandin. Tiştekî baş e. Na na elbet mebesta min ji xwe ew e. Ji xwe ez dibêjim. Lê wextê sazîk Êzîdî hebe bi navê Êzîdî arîkariyê meselen bi Kurdê me yê misilman jî re bike, bi kesnî Ereb re bike, bi kesnî Alman re, Alman. Mesela em bêjin niha Mîrzayê Çolo cihê wî behişt be, min jî ji xwe helbestek ji ser nivîsayê niha min rehma Xwedê lê yanî wek mînak xelkê însan çiqasî ew kirin lê ser navê şexsî tişekî din e. Ser navê ê mesela navê Xaça Sor kesek nabêje û ê Êzdî dibêje Di qewlê Êzdiya dibê, dibê gelkî tu dixwaze xêrekê ragihînî, nepirsî tu çi dînî. Gava te xêrek da, nepirsî çû. Tu dan gere tu bidê. Tu wek bidê çi, niha te gava ke pariyek nan avêt ji bahrê de, avêt ji masiya de, nevê ji bira ji Belê, nav ez tişkî ser rehmetiya Apê Mîrzê Çûlo ji te re bêjim, ser mesela ku te got şexsî. Bawer bike Apê Mîrza heta sax bû nehişt yek ji me bêjê bê Mîrza ev tişt kiriye. A got nebêjin. Yanî. A got vî karî nebêjin. Ev dîmen û nav û Camêr xwe ji kesek nas nekir hetanî ku mala Êzdiyan de nebûn û kesek wî nas nedikir ez zanim viya. Belê. Yanî kesek wî nas nekir. Lê dîsa ji wextek wer dawî û heta karî saziyek ser navê wî jî vebe. Çima ve nebe? Çima? Heta niha Mesela şinayên mesela ser saziyek ser navê wî mebesta min ew e yanî mesela saziyek xêrxwaziyê heye li vê derê Stiftung hene na li Almanya tu zanî her hema partiyek û rêxistinek Almanya heye Almanya awa wî nizam sedî çiqasa tev bi Stiftung weqf in. Weqf in dêr dê yanî ev çiqasa nexweşxane hene hema hema tev weqf in. Ew ê sporê weqf in. Hemû tiştê wan weqfa bi girêdayê. Yanî û bi hezara însan cihê nanê xwe jî dixwîne. Ena ez nabêm wê maneyê ke tu bigire ew bike. Gava ku niha bêjin te saziyek çêkir, weqfek çêkir û tu karê wê dike ji bona ku tu wê pêş ve bibe. Tu çiqasî xêrê jî hindikî bibe baştir e, xêra te bimîn tê de baş e. Lê aba tu xizmeta wî dike te dayê divê tu jê nanê xwe jî bixwe. Ya apê Mîrzayê Çolo mesela Laliş TV vekir, ji Xwedê belkî du cara di bername de me got spasî apê Mîrza kin, telefon da me got behsa navê min nekin Laliş TV ne ya Mîrzayê Çolo ya. Yanê ev. Quba Nûra Şêx Şims ava kir. Bêje ziyareta Êzîdî ye. Navê Mîrza. Rast e ca min bêje ev nav û ew piştî ku meselen Taban tabi yekî tiştî baş bikî helbet xelkî behsayî bikî lê heta sax bû nehişt ke ji me behs bikî. Tek nav gotina te yî dawî. Tu zanî nivîskarê gotina wî dawî nine. Ya dawî her nine ma got dawî dawî lê. Ber ku jiyan bi dome jiyan didome û gotina me yî dawî a ji bo vê bernameyê. Belê. Rast gotina dawî nine lê me gelek tişt gotine hêvîdar im ev tim peyvê me destpêka nû be. Her tiştek rojek berdewamiya roja borî û her rojek sibak wê heye û êvarek wê heye û rojek din jî heye û peyv jî li pê peyvê ne û jiyan jî li pê em jî li pê ya bû din in. Anê divê eger em karibin tevnekê ji rengekî renga tevna çê bikin û herî girîng heye em çi dibin bibin nêrînê me dikare cuda bin. Em karin ne wek hev dibin, Xwedê em ne wek hev du çêkirine, baş e em ne wek hev du çêkirine. Gerek em vê pirrengîniya Xwedê wek ji xwe re şensekê bibînin, wek derfetekê bibînin. Ve em vana bikin ê xwe. Tenê me wexta kir ê xwe em dibê ê me teva. Yanî ê mebesta min ê xwe ne ê Newaf ya jî ê Sêvo, ê me teva. Me kir ê vê malê vê civaka hanê. Û civakek wî hawî kare yanî bimîne. Belê Newaf Milom gelek gelek spasiya te kin ev programa zengîn û dewlemend hem ji aliyê nivîskarê û hem jî kê ji aliyê civakî û hem jî ji aliyê siyasî ve em gelek kêfxweş bûn îro te ekranê Laliş TV rûnaye kirin em gelek gelek spasiya te dikin. Belê temaşevanê hêja û delal hêdî hêdî em gihiştine dawiya bernama xwe. Spasî ke taybetî bo hevkarên War Video hemî xizmetkarê War Video. Heya bernameka di xeleka di bimîn xêr û xweşî de silavê Hunermend Xelîl Derbasê bo derbas bo hemî temaşevana û dem baş.